Agiribesta di navbera hêzên opozisyonê û rejîma Sûrî got li bajarokê Zebedanî ya Şamê û bajarokên Kefriya û El Fu'a yên Idlibê hatibû îmzekirin ji nav çû. Roja 27 tevahê gropên bi ser hêzên opozisyonê û beriya Amnûsra jî di nava li bajarokê Zebedanî yên paytexta Şamê û bajarokên Kefriya û El Fu'a yên Idlibê agiribest bi rejîmê re ragihandibûn. Li gorî agahiyan di danûstandinan de hat gotin got gropên opozisyonê xwe ji cihê biewle yên Zebedanê û bajarokê Mariya ya Şamê bikişînin. Li beramber vê derxistinê derdora hezar welatiyên sivîl yên Şîa ji Kefriya û El Fu'a yên Idlibê bêne derxistin. Ev xala yekem ya agiribestê bû. Her wiha di heman demê de rê ji bo derbazkirina alîkariyên tenduristî û madiyên jiyanî ji Zebedanê, Kefriya û El Fu'ayên bên vekirin. Her wiha birîndar ji wan bajarokên navborî bêne derxistin. Agiribest di navbera aliyan de îro di demijmêrên sibehê de têk çû. Rewangeha Sûriya Mafê Mirovan got navenda wê li Londonê destnîşan kir ku îro şer careka din dest pê kir û hêzên rejîmê dest bi topbarana bajarokên Zebedanî kir. Di heman demê de çekdarên Ennûsrayê bajarokên Kefriya û El Fu'a yên Idlibê topbaran dike.